Navê min Viyan Elî ye. Ez li vê dekê kar dikim, Cemiya Amal. Bi rastî destpêka ehdasa me dît jin ket hemû mecalê de, di hemû mecalê de sibata xwe kir, çi mecalê îqtîsadî be, çi siyasî be, çi qedemî be, çi çi siyasî be. Bi rastî di hemû cî de nigê xwe gava xwe avêt û gava xwe bi cî anî û îro jî em di Cemiya Amal de em ke jin em tê kar dikin. Em cilê zaroka çêdikin, ê zilama çêdikin, ê zaro ê pîrek ê jina çêdikin. Bi rastî gelek jin hene jî dor 15 jinan jî ana ez li vê dikê kar dikim û gelek jî cem hene 15 jin jî belkî cem hene di malê xwe kar dikin ji ber nikarin derkevin. Zarokê wa henin, mesela nexweşê wa henin, dê û bavê wana nexweş in nikarin derkevin. Bi rastî em wa em wa şixulî em diginin ber destê wan heta kar bikin ji xwe re qene pê zarokê xwe rakin, mala xwe rakin. Em zanin îro dem çi zehmet yanî ser jinê be û jin yanî her wer ew kar dike. Ew kar dike. Ji xwe îro em hemû zanin ku îro şoreş şoreşa jinê ye. Çilo dijmin êrîşî jinê dike û bi rastî yanî beriya beriya vî şerî, beriya vî ehdasî me dî bêjin çawa bû û di ehdasa de bêtir yanî jin giya hev, jin biya bêtir giya heqê xwe, jin bêtir giya ser nigê xwe sekinî û jin heq ji xwe derket û ji mala xwe derket û bahweriya wê na pê hat û Yanî em îro karin bêjin jî Cemîya Amal gelek alîkarî bi jina ku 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 gelek tesîr lê hat ser vê vê ehdasê ana kadê gelekî alîkarî pêr kir ew jin ser nigê xwe sekinî alî malbata xwe kir alî zarokê xwe kir. Çi êrîşê tirka yanî ana davêje ew xwe davêje jina ji ber ji zanin ku jin heq ji xwe derdikeve jin kare vê civatê bimeşîne ew jî her wer yanî jinê digirê. Ji ber wilo jî tirk êrîşa şoreşa jinê dike û em ê jî her wer em ê karê xwe bikin û xebata xwe bikin û mêstirî di çavê wî de bin û her wer em ê ber xwe bidin. Em karin bêjin beriya ehdasa yanî jin çilo a malê bû nikarîbû ji malê derkeve, tirs pêr hebû, meselen adat û teqalîdê me gelek hebûn ser jinê. Bi rastî va ehdasa yanî ev ev tişt hat hilantin jin ser nigê xwe sekinî û pêl va hemû tiştî kir û xwe isbat kir ino ez karim îrada min qewîn û ez karim her tiştî bikim û ez karim yanî di nav êrîşê de, di nav êrîşê tirka de, di nav di nav herbê de bi, di nav çi de bi ez karim ser nigê xwe bisekinim û ez karim malbata xwe bimeşînim û jin bi rastî çi gavê davêje cê xwe digirê. Ez dibêjim bela jin her wer baweriya wê pê were û bi rastî ku jin çi bike karibî bi cî bîne ji ber îro şoreş bi navê jinê ye û jinê xwe isbat kir bi vê çîkê û bela jin her her wer xwe bigîne hevdû û bela jin yanî hêza wê na nekeve jin qewîn be ji ber dijmin her wer Timî ji jinê tirse ji ber ku jin jin asaka civakê ye ku jin serket civak jî ser dikeve.